Li ser vê raportê li ser bikaranîna çekên kîmawî ji aliyê rejîma Esed li hemberiyan jî li dijî Sûriyan bi giştî vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Welîd Hec Ebdulqadir nivîskar gotobêj dikim. Birêz Welîd hevdema te baş be. Rejîmeke ku çekên kîmawî li dijî Sûriyan bi kar tîne. Çê hêviyek jê tê kirin di destpêkê de kerem bike. Dema te jî û guhdarên te jî xweş bê. Bi rastî ev rejîm weke rejîma Sûrî an ê ku li ser bingehên îdeolojîkê qewmî weke Be's û çi li Iraqê bê jî û an çi heta li Sûriyê jî her tişt li pêşberî nêrîn û daxwaz û tişta ku ew dixwazin bi kê bi kar bînin. Yanî di baweriya min de rejîma Sûrî jî weke rejîma Sedam Hisênî ku heta eve newewî li cem wa hebî re jî mumkin bî bi kar banîna. Rejîmek ê ku têkeve li hemberî gelê xwe bi tanq û debaba û bi firoka û eva bi rastî mirov tê de ti carî tê de behet namînê. Lê cardî mirov hinekî disekinî dide xwe nemaze dema ku rejîma Sûrî bi kar anîn hîn jî hinekî rewşa Sûriye welê bi xurtî aloz nebibî. Tê bîra me wextê ku tiştê xazî an qenabilê xazî an yê ev ku çi li Xota bê bi kar anîn an ku çi li Cisr Şixor bê an li van ew bê. Lê bi rastî a van qenabilê enqodî Yanî karîseta wa an tesîra wa tiştekî gelekî xirab e. Yanî nemaze îstihdafa wa jî weke di raporta we de jî hatî bêhtirîn kesên ku pê têşin an tê birîn dibin an tên kuştin ew kes wekî bêhtir jî zarok in û ev qenabilê hinê bi xwe yanî bi erebî jê re dibêjin yanî bes dikevê li erdê dikevê an diteqê her şeziyek ya wê di hundirê wê de ewek dî heye taqek dî heye difecirê. Fe ji ber welê li gel yanî hat tehrîm kirin gorî meselan di bin dexta nêrînê mesela munezematê însanî wan û li hember ku Sûriye bi xwe jî li ser emze kiribî lê mixabin gelek caran pêk anî û newatinê jî heta hêze ku li pişt wê jî Rûsya bi xwe jî li gelek ciyan li hundir wê Sûriyê de bi kar anî. Birêz ji xwe her car welatên zilhêz, welatên navdewletî her car behsa sizadana rejîma Esed û pêkînerên van em bêjin tawanan dikin û dibêjin wê werine sizadan. Yanî ji ber çi welatên navdewletî bi cidî li ser sizadana rejîma Esed û em bêjin pêkînerên van tawanan ranawesti bi cidî. Sedema vê yekê çi ye? Tu zanî xweha min ev vedigerê bi rastî destpêka piştî ku kar anîna em bêjin Heyet Lemam El Mutehîde û terkîba ku hatî kirin li ser mesela biryarê. Biryar jê re em tev jî dizanin divê qerara Meclis El Emin bê. Meclis El Emin jî em dizanin tê de Mesela pênc dewletê pênc dewlet hene ê ku heq li vîto cem wan. Yanî ku niho bistînin jî teban di nahiya di nahiya weke tu bêjî reya giştî rast e mesela heta ku vîto hat stand jî jî lê di mesela wijdanî û demîr û reya cîhanî tev meselen ev rejîm tê tawanbarkirin. Li mesela Tawanbarkirina rejîma Esed ji destpêka ku dest ji şerê teqlîdî an wextê ku birmîlê mutefecîrata, wextê ku teyara meselen em bêjin gund û bajarê xwe dan ber agir, agir û qunbela û meselen tiştek nema, ti sîlah nema ila taqa newewî heta gaz jî tê bîra me an yê kîmyayî jî rejîm îstixdam kir. Di mesele di baş yanî di çi di çi demekê de tu dibêjî ji ber ku çend welatek di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de hene biryara encûmenê radiwestînin nahêlin ku em bêjin rejîm were sizadan. Ew jî ji ber bikaranîna wan ji vîtoyê re bi taybet Çîn û Rûsya. Yani çi demekê de wê ev biryar têkeve warê bicîkirine heta kengî wê vîto were bikaranîn? Ew zanî zanî xwe hema wê biryara biryara gerê Gelê Sûriye bi xwe bê. Sedam Hisên kî yeqîn dikir meselen ku yanî tecrûba wî li ber çavê me ye, tecrûba. Em ê bêjin yê Romanya navê çi bû û reîsê wê gelek tişt hene Muammer Qezafî îla axirî ew wê her yanî mesela tawanbarkirinê ne ku mirowa bidê bes dadgeha reya giştî ew jî îro em mef'ûlê wê gelek heye wê rojik bê ev kesê ku kirîn bawer bike dîkomentê ku hatîn dan hevkirin Weke mesela rejîma Saddam cardî ber çavê me ye. Ew dîkoment rojek wê bê ku ev kesên ku heta wekî îro an ê ku mirî jî meselen ev kesê ku hê mayîn ew ê wê behet bin ka çawa meselen raya giştî a cîhanî an rêxistinên mafê mirovî an munezematê tabiî meselen heyatê duwelî ka çawa karine va belge nîşana va tişta va mîlefata li ser wa ew bikin. Heqê maf mileta, mafê mileta heta an weke tu bêjî muhakema kesê ku ev kuştdariya fezî kirîn wê berçavî bê. Me kesî ji me digota mumkin e em nebînin Saddam herê dadgehê lê mumkin e Saddam bê kuştin. Lê Saddam çû çû dadgehê û kesî wî çû Elî Mecîd El-Kîmawî çû. Dadgehê û Eger em behsa bandora wê bikin li ser krîza Sûriyê û li ser çareserkirina wê, bi nerîna te bikaranîna çekên kêmawî heta çi radeyekê bandor di krîza Sûriyê dikiriye û di çareserkirina wê jî di heman demê dikiriye? Tu zanî bi kurtî di vê babetê de mirov bêje meselen ewan ewî bi xurtî berê wê da xwest weke quwet reda Quwetek reda serî çêkê. Lê bi rastî wextê ku Rûsye di baweriya min de belkî ev babet tenê tê de Rûsye hinekî fişar gelekî rejîm kiribê ku ev rejîm mesela rejîm xaseten piştî em bêjin heger 2016 û pêş de yanî heta vî demê me nemaze wextê ku Rûsye bi xwe bi şeklekî Çekdarî derbasî şerê Sûriya bî. Ewan hinekî dext ewa hinekî yanî redeş nîzam re çêkirin yek eno vê tiştî nekê çima lê no karîn meselen em bêjin nahiya eskerî de yanî siyaseta mesela xefd tes'îd û xefd quwê bi wan re pêş de çû û bi ser ket lê no Rûsya bi hêzê xwe û bi firokê xwe Ew taqa çekê xwe yê hedîs ket meydanê de, hêdî mesele ew jî nema di wê quweta red'a serî de û bilmuqabil niho çi gavên piştî vê heta 2016 ê ji 2016 ê pê de ez dibêjim raporta we jî behsê kir niho hinekî ev tiştê henê hatin rawestandin birmîle meselen beramîl û em bêjin çekê kîmyayî yê ku fe ji vê piçekî weke quwet reda çêbî lê niho Rûsye bi xwe hêdî ket meydanê de û Muhakeme hêdî wê ji rejîma wê ji nîzamê Rûsî bi xwe re jî weke nû gelek ev tişt hene meselen berê xwe didin Rûsya dibêjin Rûsya tu jî musahimî di mecazirê nîzam de. Belê zor spas ji bo nivîskar Welîd Hac Ebdilqadir Tîro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Di heyama hefteyek.